ekranê Nûçe TV şev baş bînerên me. Bûye rûgeşedanên girîng yên di nava rojê de qewmîn ji we re pêşkêş dikin kerem bikin. Îro fermandarê giştiyê Qesedê Mazlûm Ebdî û parêzgarê Hesekê Nûreddîn Ehmed derbarê rewşa sotemeniyê û buhabûna wê de civiyan. Di civînê de rewşa sektorên enerjî, elektrîk û avê her wiha şêwazê destekdayîn û başkirina xizmetguzariyan hat nîqaşkirin. Her du reyadaran behsa pêşveçûna radestkirina zeviyên petrolê bo Wezareta Neftê ya hikûmeta veguhêz jî kirin. Mazlûm Ebdî û Nûreddîn Ehmed li serdanîna mekanîzmeyekî destekdayîna taybet bo parêzgeha Hesekê li hev kirin. Armanca vê mekanîzmeyê misogerkirina istiqrarê di sektora sotemeniyê de her wiha destekdayîna xizmetên sotemeniyê bi awayekî kobandorekî erînî li jiyana xelkê dike. Di çend rojên borî de ji ber nebûna sotemeniyê piraniya jenetorên li parêzgehê rawistiya bûn. Ev bibû sedema xwepêşandanan li gelek bajaran. Di demekê de ku xelk bihêvî û kêfxweşiyekî mezin li benda biryara vegera cihwarên xwe ne, çekdarên li bajarê Serêkaniyê gefan li koçberan dixwin û tirsa vegerê dixin dilê wan de. Li ser malperên medyayan dîmenê hat belavkirin ku çekdarên li hundirê bajarê Serêkaniyê gefan li dijî koçberan dixwin. Ev gef û belavkirina vê dîmenî hem wextî axaftina destpêkirina amedekariyên vegera koçberan bû. Di dîmen de çekdarên ji derveyî herêmê li qadekî giştî ya naverasta Serêkaniyê kom bûn û gefan li xelkên bajar yên koçber dixwin. Ev yek ji bo vegera koçberan û aramiya rewşên ewlehiyê metirsiyan çê dike û rê li ber vegera wan digire. Di demên dawî de hin agahî li ser revîna hejmarekî çeteyên Daişê ji girtîgehên Derîkê hatin belavkirin. Li ser vê mijarê hêzên ewlehiya hundirîn yên Rojava daxuyaniyek belavkirin. Di daxuyaniyê de hat teqeskirin ku ev agahî nerastin. Kesên reviyayê li navenda girtina demkî diman û ew girtiyên sûcên cûr be cûr bûn. Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Rojavayê Kurdistanê ragihand ku agahiyên li ser revîna çeteyên Daişê ji girtîgeha Dêrkê nerastin. Li ser vê mijarê Hêzên Ewlekariya Hundirîn daxuyaniyek belav kir. Têde diyar kir ku 11 bersûc ji navendeke girtina demkî reviyan. Lê 10 ji wan dîsa hatin girtin. Navenda Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Rojava têkildarî bûyerê ev agahî dan. Di van rojên dawî de hin ropel û malperên tora civakî agahiyên nedurist belav kirine ku têde têgotin komekek girtiyên girêdayî rêxistina terorîst a Daişê ji girtîgeha li navçeya Dêrikê reviyan e. Em fermandariya giştiya Hêzên Ewlekariya Hundirîn bi awayekî piştrast diyar dikin ku ev agahî bi tevahî nerastin û tibîngeheke wan arast û neye. Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku ev girtîgeh neya girtiyên Daişê ye û bûyera ku qewmî li navendeke girtina demkî bû. Ku têde kesên li ser dozên cuda hatibûn girtin. Fermandariya giştiya Hêzên Ewlekariya Hundirîn di daxuyaniyê de got: Em piştrast dikin ku hêzên me ji bo parastina ewlehî û aramiya herêmê di rewşeke amadebûn û seferberiya tam de ne. Em bang li hemû welatiyan û medyayê dikin ku di weşandina agahiyan de hişyar bin, tenê li çavkaniyên fermî binêrin û nedin dû gotegot û propagandayên ku armanca wan têkbirina aramiya herêmê ye. Malbatên çeteyên Daişê ji sala 2018 ve di kampa roj ya li bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê dimînin. Îro 12 malbatên Daişê ku ji Endonezyayê bûn ji kampa roj a Dêrikê derketin. Rêveberiya kampa roj 12 malbatên çeteyên Daişê yên li Endonezyayê ber bi welatên wan vevegerand. Malbatên Daişî ku piranî jin û zarok bûn ji 33 kesan pêk dihat. Xebata vegerandina van malbatan piştî temamkirina belge û tedabîrên pêwîst yên pevguherandinê pêk hat. Her wiha bi hemahengiya di navbera rêveberiya kampê û hikûmeta Endonezyayê de bi rêve çû.
پشتی شواتا مزن آل گنده گری سور کوته ده 5,000 دونم زوی شوتین جودکارین هرم جترسا شوات نو دست بچنین لزگینا برهمین خواین مایی کرن. لحسکه جی آگره کیدن 25 دونم گنم شوتاند. جترسا کو چندونم زوین ویین مایی جی بشوتن لزا چنین دکا. دو روش بره روژکا گرام بو لسر غسان ابراهیم و حمو گندین گرسور. البارح كمان عند الظهرية احترق بالاتجاه زاد راح زرع د 23 حزیران ده لگونده گرسور کو 20 کیلومتریان دوری باجاری قامشلویا. آگره کی دجوار بزویان کت. هذه ايه زيتون هذه طفوهم وهذه لون ما طفوه لون ما الناس جبر پلیا گرمازی ده و بایا دجوار. آگر نهات کنترل کرن و گاشت حتی ریا گشتی یا عموده و قامشلو. جه 130 دونم زوی 35 دون من غسان ابراهیم شوطین و نها جی تشتامایی بلز دچنا. اما دور 130 دول معارضة ما هي 35 دول رشرش بشوتي كزبر عمل دول او جسي شوال ونيبون تقريبا شوال جاي شوتي واقر تقول ما بيهز تقول تمويا هاتي في ذاك او اقر بيكت وسيطرة سر كسيني كاري سيطرة سر بكرايا سروکی کومینا گرسور جیج مرا بحثا هرگولین شواط دکا و دبیجا کو 5,000 دونم زوی کو پرانی آوان گنم بون شوطین. بزلامة بزاروكا بهفجين قش دركتن يعني مشاري في آجري كر بس آجر قلكي دجوار بو ومهنكاري بو دفينا تعداك لقندي قرصور هات ونا قندي قرصور تنيجي يعني منطقة كامل تعدلي هات بس هو قندي قرصور اسكارم سر باخذم قندي قرصور 14,000 دولم عرض ليه هين عقاري وينا تقريبي 5,000 دولم شوتي. بریا کوان بکیجن گنده گرسور لسر یا صفیا یا گریدای باجار حسکی امراستی بویا رکدن آشواتی هاتن. کومک جخلکی در دورا آگر کن بونا و بدرفتن هری بچوک هول ددن کو آگر ومرینن. آگر بزاویه محمد عبد کتبو 25 دونم گنمیوی شوطین. كنت بعملي ناطرين حصادة ما از لسر کاری خوابوم. افده و 15 روژن ام لبنده دراسه بون. دراسه نهات. جنشکا و نیرو ما بهیست کو آگر وکتیه. از درکتم من دید آگر به زویه من کتیه. اف بو تشتا کو چه بو. امپیره نگهشتن. زویین ما حمو چون. خطاس لور بو. انرژیا طاوه شوتی. نزی 300 مترو کابلو شوتین. والغطاس بالبير كمان احترق. هینا جی نزی 10 روژان. جچنی نازویان رمایا. بردوام یاوان شواتان جی. ترسا جودکاران زیده دیگه. عبیر محمد نوچه تیوی. قامشلو. لدورا شقيف باكوري تاخا شيخ مقصود حلبي بانك هات خواري و ده انجامي ده دو كسان جيانا خوش دستان و سه كجي بريندار بون. هلوشاندنا وی بانی لدماخبات نوکرنا آواهی یا بارگه که لدورا پیشاسازی یا شقیف دپیک هات لگوری گریننده آوارته و ریفبریا کراستان حلبه خباتین لگرین و رزگار کرنه بداوی بونه. ششی آدارا بوری جی آواهی یک نشته جهبونه یا 5 قاطی هلوشیا ده انجام ده 12 کسان جیانا خوش دستان او جی 5 جن 5 میر و 2 ساروک بون. لباجار مرشی ترکیه جیج برسدمکی ندیار ده آواهیه که ده شواد درکت هادزانین که 3 کسان جیانا خوش دستان. آگره که ددمک کرد زیده بو لآواهیه که شواد لی درکت بو صدما فکاره کی مزن. یکی نین تندرستی و آگرکوژه ین باجر ددمک کرد گهشتن جه بو یری. به دستوردانه یکی نین آگرکوژه شواد کت بن کنتروله. هادزانین که ده شواد ده 3 کسان جیانا خوش دستان. هادراگ هاندن کجبو ناسنامه این کسین کجیانا خوش دستانه و صدما درکتنا شواته لی کولین هاتیه دست بکرن. درباره وی بویاری ده لی پرسین هیناشی بردوام دکه. جیگر سروکی AKP افکان آلا درباره قانون چارچوبه‌ای
یا کو تپین د چارچوبیا و پیواژوی د وره درخستن د آخوی. افغان آلا گوت پلانا ما اوه پیشکشکرنا قانونه بری کو پارلمنتو بکوه بطلانه. Li Tirkiyeyek ji rojevên sereke pêvajoyê niha qanûna çarçove ku wê bingeha yasayî ya pêvajoyê pêk bîne di rojeva aliyan de ye. Ji rayedarên hikûmetê daxuyaniyeke nû derbarê qanûna çarçove de hat. Piştî daxuyaniya Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ya em li ser çarçoveya qanûnî dixebitin, cîgirê Serokê AKP Afgan Al jî derbarê nexşereya demê de daxuyaniyek da. Afgan Al ku ji bo civîna koma AKP hatibû Meclîsa Mezin a Tirkiyê ya derbarê dema ku qanûna çarçoveya ya derbarê pêvajoyê de dê pêşkêşî meclîsê were kirin de got em ê hewil bidin ku berî girtina meclîsê wê bikin. Plana me ev e berî ku meclîs bikeve betlaneyê qanûnê pêşkêş bikin. Her çend li gorî qanûnê parlamento di yekê tîrmehê de biçûya betlaneyê jî biryar hat dayîn ku xebatên xwe bidomînin. Meclîs wê heta 24 tîrmehê bixebite. Serokkomarê Tirkiye Erdogan jî duh di civîna koma parlamentoyê ya partiya xwe de diyar kir ku li ser çarçoveyeke qanûnî dixebitin û got em ê bêyî derengmayîneke din wê pêşkêşî parlamentoyê bikin da ku were nirxandin. Erdogan paşê bersiva pirsan da û got em ê bi qasî ku pêre bigihînin pêk bînin. Erdogan li ser pêvajoyê daxuyaniyek da û got em li ser çarçoveya qanûnî dixebitin. Şandeya Emraliyê ya Dem Partiyê herî dawî di 24 Golanê de bi Abdullah Öcalan re civiya bûn. Yek ji mijarê ku di vê civînê de hatibû nîqaşkirin qanûna çarçove bû. Gotê payîn ku di çarçoveya vê pêvajoyê de were derxistin. Abdullah Öcalan di civînê de derbarê qanûna çarçove de ev daxuyanî dabû. Bêguman giring e ku hemû tiştên tên kirin li ser bingeheke qanûnî bin. Mayîna di rewşa bendewariyê de tenê xeteriyê diafirîne. Dema me ya windakirinê tune ye. Ez bawer dikim ku hemû aktor dê bi vê têgehiştina berpirsyariya dîrokî tevbigerin û Meclîsa Mezin a Netewî ya Tirkiyê jî dê xebata xwe bi vê hesasiyetê bimeşîne. Qanûneke çarçove dikare şaneya koka a pêvajoya demokratîkbûnê pêk bîne. Rêziknameya qanûnî dê me bixe ser rêya avakirineke erênî ya rastîn, pêvajoyek ku tê de tekerên demokrasiyê bizivirin. Demokratîkbûn pêdiviyeke giring e û serkeftina pêvajoyê me nêzîkî vê armancê dike. Şandeya Emraliyê piştî hevdîdina xwe ya bi Abdullah Öcalan re bi rayedarên AKP re civiya. Di civîna li parlamentoyê de pêk hatî qanûna çarçove hat nîqaşkirin. Şandeya Emraliyê bi Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuş re jî civiya û pişt re jî Numan Kurtulmuş bi Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan re civiya. Li dijî şaredarên CHP pêla girtin û binçavkirinê hîna jî berdewam dike. Vê carê jî li bajarê İzmîriyê Tirkiye du serokên şaredariyan hatin binçavkirin. Di çarçoveya lêpirsînên şaredariyên navçeyên Balçova û Seferihisarê yên İzmîrê de gelek kes hatin binçavkirin. Di nava binçavkiriyan de şaredarê Balçovayê Onur Yiğit, dayîka wî Meryem Yiğit, endamê Meclîsa Şaredariya Güzelbahçeyê û parlamenterê berê CHP yê İzmîrê Doğuşbayır jî hene. Her wiha di çarçoveya lêpirsîna gendeliyê ya li ser şaredariya Seferihisarê de ku 20 Hezîranê hat destpêkirin, şaredar İsmail Yetişkin jî hatibû binçavkirin. Bi bahaneya sucên endamtiya rêxistinê, bertîl û nelerêtî û xapandina li dijî saziyên dewletê di saetên serê sibehê îro de ango roja 25 Hezîranê li İzmîr, Stenbol, Aydın û Edeneyê operasyonên binçavkirinê hatibûn destpêkirin. Tekildarê mijarê alîkarê serokê giştiyê CHP Devrim Çelik li pêşiya Qereqolê wiha axivî. Li Seferihisar û Balçova operasyon hat eldarxistin û 26 kes hatin binçavkirin. Em hîn bûn ku ji kesên hatin binçavkirin 24 kes di lêpirsîna beriya anha ya şaredariya Seferihisarê de hatibûn binçavkirin. Daxwaza me ew e ku serokên şaredariyên me û malbatên wan di demeke nêz de bêgirtî werin darizandin û werin berdan. Salek û heşt meh di ser hilbijartinên Parlamentoya Başûrê Kurdistanê re derbas bûne, lê heta niha jî hikûmeta nû nehatiye avakirin. PDK û yenekê li ser daxwazên xwe israr dikin û hîna tu hêviyek ji bo avakirina hikûmeta nû xuya nake. Gerekedin acivîn û gotûbêjên partiyên siyasiyên Başûrê Kurdistanê derbarê çalakirina parlamentoyê avakirina hikûmetê de dest pê kir. Lê xuya nake ku encamek jê derkeve ji ber ku lehevkirin û tawîzdan ji te alî ve nayên dan.
گوتنین دو انشا سوار عبدالواحد آلوزیا ناف پروسیا سیاسیا باشور کردستانی زیده تر کرن. دماوی راگهاند کو پوستا سروک وزیر هرما کردستانی دی بکه و پشکا هفپیمانی آوان. پدکه دابشکرنا پوستان لسر بنگاها وکهویه 5x5 آنجی لسر بنگاها 39x39 کو ینه که او نویانو آنگاج دکن رد دکه. پدکه وی داخوازی وکی مترسیه که لسر پیگاها خویا سیاسی دبینه. او ناخوازه دست جوان پوستان برده. لالیه دن ینه که او تفگرا نویانو لسر داخوازی خو اصرار دکن. او تتاویزان نادن. افجیج خو گریکا پیکانینا حکومت هین آلوستر کریه. دوه بافل طلبانی لسلیمان سردانا چند آلین سیاسی کر و به سکرتری گشتیه گرتو سروک کوملا دادگری و دانا احمد ریک خری تفگرا گوران رجویا پشتی جوینیجی دانا احمد مجید گوت سردما کرسیان بداوی بویا جالیه کی دن و برپرسیری خستنا پارتیا دموکرات آ کردستانی پدکه هیمن هورامی دنویسه که دل سرتورا جواکیا فیسبوک راگهاند کو چالا کرنا پارلمنتویا کردستانی و آماده کرنا زمینه مرجین سرکنه جبو پیکانینا حکومت باشور کردستانی هیمن هورامی دبیجه کو پدکه ده هلبجارتنین داویده وکی هزای کم آسر کفتی به 400,000 دنگان لپیشیا هر دو هزین دویم و سیم این باشور کردستانیه. هر وها دست نشان دکه کو مافی رامیاری و دموکرات ای پدکه کو وان انجامان وکی بنیاته که ده گفتگوین خود بکار بینه. تیکلداری مجاری برپرسیری خستنا پدکه هیمن هورامی سدما نقبول کرنا 5x5 وها شیرو وکر. چالا کرنا پارلمانتوی و آماده کرنا زمینه که مرجن سرکن جبو آوا کرنا حکومت هریما کردستانه. پارتی ده هلبجارتنین داویین هریما کردستانه ده وکی هزا یکم آسرکتی بزیده 400,000 داندان لپیشیا هر دو هزین دویم و سیمه. پارتی به مافین خوین دموکراتیک و سیاسی دکاره دان و ستاندنان ده وان انجامان وک بنگه که سرکه بکار بینه. بینرین هجا آستنگی کتنه بیواجیا تمام کرنا کابینیانو یا عراقی به تایبتی جی پشتی اشتکربونا دوزین گندریه ین و داویه لگوری راپوران لدووه کریزه پلانک هیا. پیواجویا تمام کرنا کابینه عراقی جبرنا کوکین تند اندنا برا پارتین سیاسی ده روبروی چند آستنگیان دبه لگوری راپوران پلانک لدو کریزه هیا کودناورا هن پارتین سیاسی ده هاتیه شوراندن دا کو پیشی لداگرتنا کابینه وره گرتن یک جبر پرسیارین هفیمانی دولت قانونی زهیر چلبی بالکشان سر ناکوکیان اوگود هینجی ناکوکیان سیاسی دناورا پارتین سیاسی ده هنه نمازه پشتی اشکره کرنا دوزن گندلیه ین دوی داویه ده کووه یکی پرزگریکن دناورا پارتین سیاسی ده زیده کرنه زهیر چلبی ده بردوامیان نرخاندن خود آنی زمان کو ده ناورا پارتین سیاسی ده کمپلو یک هیا جبر ریگرتنا لبر تمام کرنا کابینه اف ناکوکی پشتی وی یک درکتن کو علی زیدی هجمارک جرایه داران به توانا گندلی جکار دورخستن ده همان دمه ده درکتنا نوچهان نشاند ده کو سودانی برپرسیار ارک درکنا وان رایه دارانه و ده همان دمه ده تاوان لدجی وی بون برپرسکی دنجی یه ده تفگر اهل الحق ده بناو فاضل فتلاوی گوت کو دوی کابینه زیدی بری کو بچه امریکای ورساس کرن فاضل فتلاوی و حال زیده کر سرک وزیر لگوری داخویانین داوی دخوازه لشکرین امریکی وکشینه کو اف یک دیبه بسدما تکلین دیپلوماتیک استراتیژیک به دولتین یک بویره وزارت کارن هندر اپراسیون خودی گرینگیه که تایبتن جبر کو راستراز به مجرا چک و کومن چکدار و گریداینه اف مجرجی د تکلین بغدا و واشنطن ده مجرا کی هری هستیاره پیواجویا تومارکرنا چکین بی دستور آنگو بی رخصت لکرکوک بردوام دکه و حتی نها 11,000 چکین ولاتیان هاتنه تومارکرن. پسپورکی اولهیه جنوچه تیویر اشکره کر که ورگرتن آن تومارکرنا چکان با ارمان جاکیم کرنا تاوانان تکرن. پیواجویا تومارکرنا چکین بی دستور لکرکوک بردوامه. اوریکارین تومارکرینی جالی پولیسا باجیر و تین مشاندن. حتی ویگاوی 11,000 چک لکرکوکی هاتنه تومارکرین. اف چکین کوتین تومارکرین دمانچه و توینکین کلاشینکوفن.
پشتی تۆمارکردنê باج ji bo wan tê derxistin û dibin milkê kesan e. ساڵی یەکەم بەس داتایەکمان دروست کرد بۆ ئەو چەکانێکەوە چکی حکوومەتە و چکی تۆمار کراوەکەوە لەلایەنی دەستگا ئەمنیەکانەوە ساڵی دووەم و پارەکەش دەستمان کرد بە تۆمارکردنی ئەو چەکانێکەوە لە ماڵانایە توانیمان 11,000 چەک تۆمارکەین لە ناوشاری کەرکووک زیاترش ڕێژەکە بەرەو زیاترە ڕوە. 6 meh li pêşiya welatiyan hene ji bo tômarkirina çekên xwe û di dawiya vê salê de deriyê tômarkirinê dê weregirtin. Her wiha kesê ku çeka xwe qey dike divê temenî wî di ser 25 salan re be. Li gorî rênimayên Wezareta Navxweyiya Iraqê çekên navîn û giran nayên tômarkirin û hikûmet wan ji welatiyan dikire. Pisporekî ewlehiyê jî ji nûçetî vê re eşkere kir ku tômarkirina çekên bêdestûr girîng dibîne û diyar kir ku ev gav dê hejmar û cûreyên tawanan kêm bike. کۆکردنەوەی چەکی بێمۆڵەت زۆر گرنگە لەبەرەوەی ژمارە و جۆری تاوان کەم دەکاتەوە زۆرێک لەو تاوانی گرنگ دەکرێت بەو جۆرە چەکە دەکرێت کە بێمۆڵەتە و بۆ دیوێکی کەشی کۆکردنەوەی چەک و تۆمارکردنی ڕووی شارستانیەت بۆ شاری کەرکووک دەگەیجێڕێتەوە و ڕێگایەکش دەبێت بۆ دروستکردنی متمانە لە بینی هاوڵاتی و دام و دەستگا ئەمنیەکان. Wezareta Navxweyiya Iraqê çekên leşgerî ewlehî û demançeyên Tirkî tomar nake û ji destpêka sala 2027 ve dê dest deyne ser hemû çekên ku nehatine tomarkirin. Dewleta Îranê kiryarên bidarvekirinê li dijî welatiyan berdewam dike. Îranê cezayê bidarvekirinê li sê girtiyên siyasî yên birayên hev birî. Rêxistina mafê mirovan a Îranê ragihand ku sê girtiyên siyasî yên birayên hev bi navê Hadî, Fezhullah û Mihemed Nekbaxt dibin metirsiya cezayên bidarvekirinê de ne. Malbatan her sê girtiyên siyasî ji bo rizgarkirina jiyana wan banga çalakiyê kirin. Her wiha malbatê parêzerek gir da ku dozê bişopîne lêhîna nediyara ka gelo ev parêzer digare bigihêje dosyaya dozan yan na. Li gorî qanûnê Hadî û Fezhullah 20 roj hene ku li dijî biryarê îtirazê bikin. Her du girtiyên siyasî bi parêzgerekî kirêkirî beşdarî rûniştina biriya vîdeokonferansê bûn. Lê li gorî çavkaniyan ji bo astengî û înternêta qels di girtîgehê de wan nikarî birêk û pêk pêvajoyê bişopînin. Serokê Amerîkayê Donald Trump di gotarekê de teqez kir ku Îran dê heta hetayê çekên nuklerî bi dest nexe. Ji aliyê din ve Wezîrê Karê Derveyê Amerîkayê Marco Rubio ji dewletên Kendavê re piştras kiriye ku Washington dê di dan û standinên digel Îranê de berjewendî û ewlehiya wan berçav bigire. Di gotara xwe de ya li Washingtonê Serokê Amerîkayê Donald Trump êrişên Amerîkayê li ser Îranê parastin û got ku cîhan niha bi ewletir e û bernameya nuklerî ya Îranê dê heta hetayê were rawestandin. Donald Trump her wiha got ku hêza leşgerî ya Îranê pir lawaz bûye û rojhilata navîn di rêya aştiyê de ye. Trump di gotara xwe de ev agahî dan. Piştî êrişa Amerîkayê ya li ser Îranê cîhan bûye cihekî bi ewletir. Çekên nuklerî ji bo demeke pir dirêj di rastiyê de heta hetayê jî dê ji Îranê dûr bimînin. Bi saya hêz û jêhatbûna hêzên çekdar ên Amerîkayê îro Îran êdî nexwedî hêzên deryayî, ne hêza hewayî, ne şiyana parastina hewayî, ne jî xwedî şiyana mûşekavêjan yan çêkirinê ye. Her wiha serokatiya wê hatiye hilwişandin. Di dawiya axaftina xwe de Serokê Amerîkayê behsa aştiya li rojhilata navîn û pêşketina di bazara borsayê de kir û wiha anî ziman. Di dawiyê de piştî 3000 salî ev cara yekeme dê li rojhilata navîn aştî hebe. Ji çaxa îmzekirina peymana bi Îranê re bazara borsayê û hesabên malnişînên we bi awayekî berbiçav mezin bûne. Bihayê petrolê bi awayekî mezin da ketiye û di demek nêzik de bihayê benzînê dê bibe $2.5 ji bo her galonekê yan jî kêmtir. Reuters ê ragihand ku Wezîrê Karên Derveyê Amerîkayê Marco Rubio di serdana xwe ya Kuweytê de ji dewletên Kendavê re piştras kiriye ku Washington dê di dan û standinên digel Îranê de berjewendî û ewlehiya wan berçav bigire, da ku bigihêje rêkeftineke dawî li ser şerê li rojhilata navîn.
مارکو روبیو گوت کو امریکا دیددان و ستندنین دیگل تهرانی ده به تواهی هفکارین خوین لکنداوی ره هفریز به او هاب داوی کر. واشنطن ده تشتكي نكا كو أولهية هفالبند خوا خرابكا. ام دخوازن به تهران را پیمانك دينن لنبهر آوائي. دوه پیمان باش راس و جوا بجه آنين پیکان به. هکا ایران لشونا هنارده کرنا ایدئولوژیه لسر خوشگزاریا گل خوا بسکنه امریکا آماده به تهران و هفکارن ویرا بخابته. لی بجارتنا ریه که دن دی انجامه که ارینی بدست نخه. عمانê riya demkî ya keştîvaniya li tengava Hormuzê ra gihand lê Îranê hişyarî daye ku bêyî pejrandina wê nabe ev keştîvan werin kirin. Wezîrê Derveyê Îranê Abbas Ereqçî jî diyar kir ku Îran û Oman dê ji bo gotûbêjkirina birêvebirina pêşerojê ya tengava Hormuzê û xizmetên trafîka deryayî hevdîtinan bikin. Dewleta Omanê di çarçoveya berpirsyariya xwe ya li hemberî Hormuzê de rêya demkîya keştîvaniya li tengava Hormuzê rakand. Li gorî Supaya Pasdarên Şûreşa İslamî, Îranê hişyarî da ku ragihandina rêyeke nû ya keştîvaniya li tengava Hormuzê bêyî agahdar-kirin an hevrêziya bi Tehranê re nayê pejrandin û bi tevahî xeternak e. Supaya Pasdaran roja pênşemê 25 Hezîranê bi daxuyaniyekê got ku hin keştî tenê bi taybetî yên ku destûr ji bo wan tên dayîn dikarin di tengava Hormuzê re derbas bibin. Ev keştî jî ji hêla Îranê ve tên ragihandin. Ji bo derbasbûna di Hormuzê re pêwîst e hevrêzî bi hêza deryayî ya Supaya Pasdaran re werekirin. Îranê hişyarî da ku trafîka keştiyan li derveyê rêyên ragihandî pir xeternak û qedexe ye û keştiyên bin pêker dê werin desteserkirin. Ev hişyarî piştî wê yekê hat ku Omanê roja sêşemê ragihand ew ê rêyeke deryayî ya demkî peyda bike ji bo keştiyên ku dixwazin di tengava Hormuzê re derbas bibin. Beriya şerê Amerîka, İsraîl û Îranê tengava Hormuzê li ser asta cîhanî rêya derbasbûna petrol û gazê ya pêncem bû. Wezîrê Derveyê Îranê Abbas Ereqçî jî diyar kir ku Îran û Omanê dê ji bo gotûbêjkirina birêveberiya pêşerojê ya tengava Hormuzê û xizmetên trafîka deryayî hevdîtinan bikin. Di vê çarçoveyê de Omanê di hevdîtina xwe ya bi Wezîrê Derve yên dewletên Yekbûyîn Amerîkayê re Marco Rubio û welatên Kendavê re eşkere kir ku di peymanên pêşerojeyên derbarê tengavê de tu xercên transîtê ang û bacê derbasbûnê nayên standin. Heta Hizbullah bêçek nebe em ve nakşin. Bi vê daxuyaniyê Wezîrê Parastinê İsraîlê İsraîl Katz gotegotên li ser vekişîna artêşa İsraîlê ya ji Lubnanê red kir. Katz destnîşan kir ku heta pêwîst be dê artêşa İsraîlê li herêmên ewlehiyê yên Lubnan her wiha Sûriyê û Xezayê bimîne. Danûstendinên agîrbestê û ewlehiyên di navbera Lubnan û İsraîlê de ji ber nakokiyên Kur ên li ser vekişîna hêzên İsraîlî ji başûrê Lubnanê gîştine xeteke sor û rawistiyan. Çavkaniyekî Amerîkayî eşkere kir gocivîna Lubnan û İsraîlê li ser mijarê vekişîna İsraîlê ji başûrê Lubnanê rawistiyaye. Çavkanî destnîşan kir got aliyên Lubnanî bernameyeke diyarkirî dixwaze. Di heman demê de Washington ji bo peymaneke govekişîna İsraîlî ya qonax bi qonax bitihewîne zextê dike. Wezîrê Parastinê İsraîlê İsraîl Katz jî ragihand got heta pêwîst be ew ê İsraîlê li herêmên ewlehiyê yên Lubnanê, Sûriyê û Xezayê bimîne û ji bo wan venakşe. İsraîl Katz da zanîn got İsraîlê dijî biryara vekişîna hêzên wê ji herêma ewlehî ya Lubnanê ye. Li aliyekî din berdevkê hikûmeta İsraîlê David Menser jî diyar kir got şertê vekişîna ji başûrê Lubnanê bêçekkirina tam a Hizbullahê ye û ji navbirina şiyanên wê yên leşgerî ye. David Menser got heta Hizbullah gefan bixwe bêçek nebe ew ê hêzên xwe ji başûrê Lubnanê ve nakşînin. Rayedarên Lubnanî jî diyar dikin got ew peymaneke bêdem û nezelal qebûl nakin. Çavkaniyên diplomatîk didin zanîn got Beyrût ji bo vekişîna artêşa İsraîlê ji axa Lubnanê nexşeyeke rê û bernameyeke deman a pirzelal daxwaz dike. Her wiha dewletên Yekbûyîn Amerîkayê ji bo rêgirtina li ber şerekî hîn mezintir di nava livû tevgerê de ye.
Çavkaniyeke Amerîkayê dest nîşan kir got Washington zextê li ser her du aliyan dike da got li ser peymaneke qonax bi qonax li hev bikin. Di vê qonaxê de çarenûsa herêmê û agirbestê bi temamî girêdayî daxwazên got alî dikarin bidin. Lê daxuyaniyên dawî nîşan didin got her du alî ji xetên xwe yên sor paş vegavan navêjin. Ev demeke dirêja şerê Rûsya û Ukraynayê heye. Vê carê jî Ukrayna êrişî Rûsyayê kir. Di encamê de 2 kes mirin û 2 kesên din jî birîndar bûn. Ji aliyê xwe ve Seroka Partiya Bolonyayê diyar kir ku Zelenskî ji ber redkirina çûna konferansa lê Bolonyayê şaştiyekî mezin kiriye. Di berdewamiya şerê Rûsya û Ukraynayê de serokê komara Qirimiya Rûsyayê Sergî Aksyonov ragihand ku di êrişên Ukraynayê de 2 kes hatine kuştin û 2 kesên din jî birîndar bûne. Sergî Aksyonov li ser malpera xwe ya Telegramê nivîsand 2 kes di nav de zarokek di êrişên dijminane yên doh bi şev de hatin kuştin û 2 kes jî birîndar bûn. Her wiha baregeha operasyonên herêma Belgorod a Rûsyayê ragihand ku hêzên Ukraynayê li herêma Krasnoye ya roga wesayetek bi dronekê hedef girtin û di encamê de kesek hat kuştin. Baregeha operasyonê daxuyaniyek li ser platforma Max weşand û hatê de got droneke FPV otomobîlek li herêma çandiniya Vayşevo hedefgirtiye û kesek jî ji ber birînên xwe li cihê bû yerê mir. Ji aliyekî din jî Seroka Partiya Polonya di 2005 Katarzyna Nalinş diyar kir ku Volodymyr Zelenskî bi redkirina çûyîna Polonyayê ji bo bejdarbûna konferansa navneteweyî şaşiyeke mezin kiriye. Ji ber ku armanca vê konferansê ji nû ve avakirina Ukraynayê ye. Katarzyna Nalinş wiha dawîl a xeftina xwe anî. Tiştê ku Zelenskî kiriye şermezarî ye. Mafê me heye û divê em wisa bibêjin. Li Venezuelayê du erdhejên bi hêza 7.2 û 7.5 pileyî li pey hev rûdan. Li paytexta Caracasayê avahî hilweşiyan li gorî agahiyên destpêkê herîkêm 164 kes mirin û bi hezaran kes jî birîndar bûne. Li Venezuelayê du erdhej li pey hev rûdan. Li gorî daneyên saziya lêkolînên jîolojiyên Dewleta Yekbûyên Amerîkayê erdheja destpêkê bi dema herêmî saet di 18:04 deqeyan de bi meznahiya 7.2 pileyî bi 21.9 pileyî li binê erdê rûda. Piştî 39 saniyan bi meznahiya 7.5 pileyî erdheja duyemîn qewimî. Piştî her du erdhejan li herêmê nêzî 20 erdhejên biçûk rûdan. Serok Dewleta Demkiya Venezuelayê Delcy Rodriguez bi daxuyaniyekê ragihand ku heta niha 164 kesan jiyana xwe ji dest dane û zêdeyî 971 kes jî birîndar bûne. Rodriguez anî ziman ku ji eyaleta La Guairayê nikarin agahiyeke şêmber werbigirin û eyalet yek ji wan deveran e ku derba herî giran ji erdhejê xwar. Erdhej li paytexta Caracasê bû sedema panîka mezin. Li bajêr hin avahî hilweşiyan. Ziyan li gelek avahiyan bû. Gel daket kolanan û tîmê rizgarkirinê jî hewil didin mirovê ku di binê enqazê de mane rizgar bikin. Saziya lêkolînên jîolojiya Amerîkayê hişyarî da ku meznahiya felaketê dibe ku gelekî giran be. Saziyê diyar kir ku hejmara qurbaniyan dikare zêde bibe. Erdhejê ji bilî Venezuelayê bandor li derdorê jî kir. Paytexta Kolombiyayê Bogota ku bi 1000 kilometreyî dûrî cihê erdhejê ye ew jî hejiya. Yekîneya Rêveberiya Afetê û Rîskê ya Neteweyî ya Kolombiyayê diyar kir ku ji bo peravên Karîbîkê xetariya tsunamiyê nîne. Her wiha îro erdhejek bi pileya 6.9 li peravên Bakurê Japonyayê çêbû. Hikûmeta Japonî piştrast kir ku heta niha rapor li ser birîndar an zirarên cidî tunene. Di heman demê de hikûmetê anî ziman ku rayadar nirxandina rewşê û şopandina her encamên muhtemel didomînin. Li gelek welatên Ewropayê germahiya zêde bûye sedema mirina bi hezaran kesan. Li 12 bajarên Ewropayê nêzî 2300 kes mirine. Tenê li Spanyayê ji ber germahiyê herî kêm 212 kes mirine. Di heman çarçoveyê de jî li Tirkiye hişyariya bilindbûna pileya germahiyê hat kirin.
بریان حالی کلینک هاتبوو پارڤکردن گۆژبەر گەرماهیا زێدە لە 12 باژارên Ewropî نزیکî 10,300 mirinên têkildarî germê çêbûne. Tê gotin gul Ewropayê 100 milyon mirov îro ketin bin bandora germahiya 35 pilleyî. Şaredariyên li Ewropayê li dijî xetereyên goşber germahiya zêde tedbîrên xwe digirin. Her wiha li Ferensayê jî asta hişyariyê zêde bû. Li seranserê welê 5 milyon mirov ketin bin bandora germahiya zêde. Li gorî rêxistina kar a navneteweyî her sal li seranserê cîhanê ji ber germahiya nêzî 19,000 kes di qezaya kar de jiyana xwe ji dest dan. Li Spanyayê jî hat ragihandin goşber germahiyê herî kêm 212 kes mirine. Ev dane ji aliyê sîstema şopandina mirinê hat tomarkirin. Ne tenê li welatên Ewropayê li Tirkiyê jî germahiya zêde bandor li jiyana gel kiriye. Şaredariya bajarê mezin a Stenbolê derbarê pêlên germeyên têkildarî El Nîno de agahî da û diyar kir ku divê mirov di germahiyên zêde de ji lêdana rojê haydar bin. Her wiha gelek pispor hişyarî da goheke nîşanên weke dilxelandin, verşîn, wendabûna dîtinê û wendabûna hişmendiyê divê li saziya tenduristiyê bigerin. Pispor dibêjin ku germahiya zêde bi taybetî bandorê li kesên temen mezin, jinên ducanî bi tik û zarokan dike. Li gorî lêkolînên têkildarî vê mijarê de hat destnîşankirin ku germahiya bilind dikare xetereyên tenduristiyê bi nexweşiyên dil û dermanan ve girêdayî zêde bike. Bînerên hêja ev bû dawyan û çên me. Heta bûltenekî din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.